Xwarzê, ka were vir. Were. Merhaba, hoş geldiniz. Ji me re du çaya bîne çay. He, berî wî navê te çi ye? Navê te navê te Mîna. Navê min Gökhan e. Navê te çi ye? Nav nav. Gökhan. Navê te? Ji devoka te fam nake. Xwarzê, navê te bi xêr? Mesela navê min Tanju ye. Bavê min xwastiye Tajdîn lê bike, Tanju nivîsandine. Ê te? What is your name? Ha, my name is Cudî. Ha, Cudî? Oo, hevalê Cudî merheba ji te re ya, tu çawan î, baş î ya? Cudî he, navekî pir balkêş. Wey merheba ji te re jî. Ha, gelek baş e, gelek baş e. Cudî, Cudî niha ji me re du çaya bîne. Derhal. Îca te got çi bû? Ya banka niha tu. Pardon? Anlamadım. Min got ji me re du çaya bîne, çay. Ben Kürtçe bilmiyorum. De were dîn nebe ha. Navê wî Cûdî ye, dibê ez bi kurdî nizanim. De were ne teqe ha. Cûdî, berxê bavê min. Ji me re du çay bîne, tu bi tawlayê jî nizanî. Hema du şeşa bike du çay. Du çay çay. Di tirkî de jî çay heye. Çay. Tu wisa şekir da vê yekê, ew wisa li hev dixî. Kuro law çay. Aa. Ya belkî tu tiliya xwe ha dikî ji ber wê ditirse. Bi çi tiliyê min çima bitirsê? Ha. Tilî ne vana. Tamam tamam. Ya ji devoka te fam nake. Xwarzê, çay. Ji bo vexwarinê du heb çay. Tu çûyî mitbaxê mesela em bêjin. Tu çûyî te tebaxek ji bo wî danî, tebaxek ji bo min. Îskanek ji bo wî, îskanek ji bo min. Kevçiyek ji bo wî, kevçiyek ne ji bo min. Du şekir ji bo wî, şekir ne ji bo min. Ez bê şekir vexwim. Dem ji bo îskana wî tijî bike, dem ji bo îskana min. Avê ji bo ya wî, ji bo ya min. Bû du heb çay. Bigir destê xwe, were vê derê. Bi kurt û kurmancî ew qas alo tu tişt û dirêj dikî. Te ediland. Tiştê ku min kir hişî wî te ew jî tev li hev kir. Garsonê reben lo. Garsonê reben tu çi jê dixwazî lo? Ev ya reben e. Hem bi zimanê xwe nizane hem quretiyê dike. Gere fedî bike fedî. Erê welleh. Ez çendê hanê di civatekê de bûm. Camêrek ji ber ku ku îngilizî nizanibû soro moro bû xweydanê di ser de qela fedî kir lê dema dor hat ser kurdiya wî kurdiya wî nikaribû çale bike erê. Qe fedî jî nekir ha. Bû hera hera civatê. He he. Konuşuyorum anlamıyorum he he. Ma ne anlıyorum konuşamıyorum bû. De ev jî slogana nifşê nû ye. Eyb e ku mirov bêje pisîkek me heye. Pisîkek me jî heye rebenê pir xweş fêm dike lê nikare biaxife. Heqet ew pisîka we eger biaxifiya wê devoka ku derê biaxifiya? De were ne teqa. Ez qala çi dikim ew qala çi dike. Wê bi devoka qulpê biaxifiya. He dilê te rehet bû? De kare bêje derdê te çi ye derdê te? Yaw qet nepirse to, qet nepirse. Ez dikim xwe întihar bikim êdî. Ê tamam, tamam ez napirsim. Lê ez ê xwe întihar bikim peyveke şaş e. Ji xwe tu nikarî kesekî din întihar bikî ne wisa? Gelo ji bo întiharê li cem we gotinek din heye? Mîna, qulpî dibêjin ez ê xwe bixeniqînim. Nisêrbînî dibêje ez ê xwe xerekenim. Bîngolî dibên ez ê xwe dar dakim. Zaza dibêjin ez ê xwe întihar kena. Lê ya rast gere dibêjî ez ê xwe bikujim. Heyran ez dibêjim derdê min giran e ez dikim xwe bikujim tu hêyî li pey rastgotinê ya ya tu dibê qey em dersa zimanê kurdî hîn dibin Xwedê ji te razî bî ya ji bo Xwedê dev ji wê meselê berde du deqan lo kat min guhdarî bike xêra xwe lo. Tamam tamam. Te got nepirse ji bo wê. Tamam tamam ya. Buyurun. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz? Hemen geliyorum. Ya ez dibêm ya qey ne çay e? Na lo, tu şaş î ya. Ez dibêm çay e, çay. Tu nabînî ava fêkiya ji me re aniye, me fêm nekiriye, nekiriye. De wer ne teqe navê wî jî Cûdî ye. Oy Cûdî, Cûdî, Cûdî tu qurbana navê xwe bibî. He, de kare tu derdê xwe bêje belkî ez ez reçeteyekê bidim. Ya dikim ku dîn bibim lo. Çima lo? Ya eva bankaciyan he bankaciyan. Bankaciyan mala min xira kiriye êdî. Ê çima çi bû çi? Ya min hevsera xwe me biryar dabû. Me biryar dabû ku êdî îro pê ve em ê qartan bi kar neynin. Me hemû qartên krediyê, qartên bankamatîk, qartên maîşê, me hemû çi hebû nav alê de me hemû ber hev kir û aha da ser hev. Û me agirek pê xist. Yaw agirek wisa pê ket bavo ê qarta pê dikeve û agirekî aborî wisa rengîn. Agir gur bû, tu dibê qey agirê Newrozê. Me xwe ranegirt, em her du jî rabûn li ser dor, agirê me govend gerand û tîlîlîlî kişand. Kêfa me wisa hat, kêfa me wisa hat. Wele bavo, hûn mirovê romantîk in, ê? Ya dev ji romantîkê berde, dev ji romantîkê berde. Ev toplêketê deriyê me lê ket îro serê sibê. Xwezî bila top lê keta derî lê neketa. Derî vekir, hevsera min xwe giyand derî. Derî vekir kargocî ye. Kargocî dibê xanim xanim çavê te ronî be qirêdî qartiya zilamê te hat. Ê çav ronî bû, çav tarî bû li xanima min û ê min jî çokê min di vir de sist bûna. Û ji hevjîna te jî dilê xwe li te rehet kir he? Bi şeref baş kiriye. Te hem qerta dişewitînî li ber govendê dikişînî û tilîlî dikişînî û pişt re jî qert dixwazî malê. Tu çima derewa dikî? Yaw Xwedê ji te razî. Yaw sûc ne sûcê min û sûc hemû sûcê vê mamosteya min a dibistana seretayî bû lê. Eh, te re li ku dast e. Qert û mamoste. Ê de ka tu bisekine ez tir û dasê çawa bi heva girê dikim. Yaw hefteyek deh roj berê ez jî li parqê rûniştîm. Min lê nêrî telefona min lê da. Min ji wek her kesî destê xwe avit bêrika xwe. Min ji wek her kesî telefon derxist, wek her kesî telefon vekir û wek her kesî da ber guhê xwe. Yaw dengê ku di telefonê de hember tê dengê jinikekê tê. Ê bavo tirkiyek wisa dipeyive, tirkiyek wisa dipeyive ku ya bi şeref ji tirkiya Colemêrgê xweştir bû. Ez jî yek çav di ciyê xwe de wisa sar bûm mam. Wisa hişk bû. Eyn weke ku bûm zarok ha. Ê çima çi bû? Ya di wê wê demê de min ferq nekir. Ya dengê ew jinika bankacî û yê mamosteya min dişibiya hev. Eynî weke spîkerên televîzyonê dipeyivîyan ha. Ya dengê wê jinikê hê jî di guhê min de ya. Ez cardin dibêjim tirr li ku, das li ku. Ez jî vê carê ji te re dibêjim tu wê dasê bigire ka ez bi tirrê ve girê bidim. Ta ku derê. Beyefendi 6 ay ertelemeli yıllık 0.49 faiz oranlarımız hem çok cazip hem de çok uygun ve düşük. Ödevlerini zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Kartınızı evinize kadar gönderiyoruz. Evde Türkçe konuşmalısın gerizekalı oğlum. Tamam. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı öneririz. Özel derste de adam olmazsınız siz. Tamam. Eğer onaylıyorsanız kartınızı en kısa sürede evinize teslim ediyoruz. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına göndereceğim. Tamam. Talebiniz müdür bey tarafından onaylanmış, kartınız evinize gönderilmek üzere yola çıkmıştır. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına göndereceğim. Tamam. Neden arkadaşına gülüyorsun gerizekalı oğlum? Kuro çi dengekî ecêb ya. Eyn wek hev e. Evane ne xwişkê hev bin. Ya, ya ez jî şaş bûm. Her ke ew bankacî dipeyivî, mamosteya min dihati bîra min, min digot temam. Bankacî dipeyivî, mamosteya min dihati bîra min, min digot temam. Ji xeynî temamê tiştek din ji devê min dernediket ya. Û îro jî qert hat malê he. Erê, eyn wisa ya. Hal mesele wiha. Ya bi rastî qet bankacî telefonê te nakin? Çawa nakin ya? Belkî rojê deh cara telefon dikin. Ê herê tu çawa ji ber lepê wan re xilas dikî xwe ya? Ê ji vê rehettir çi heye? Ez ê anha reçeteyekê bidime te, tu yê heta hetayê ji wan xilas bibî. Heyran ez wan re dibêjim ya ez naxwazim ev dibêje deqeyekê. Ez naxwazim qart ji bo xwe de ev dibêje deqeyekê. Te hew dît niha qart kargoyê şandin mala te. Ê tu dibê qey vana sêrbaz in çira ya? Ê belkî jî sêr di zimanê wan de ye. Çawa? Ku ew bi zimanê xwe hatin tu jî bi zimanê xwe here wan. Zimanê xwe. Beyefendi bir problem mi var? Eğer portakal suyunuzu sevmediyseniz hemen değiştireyim. Cûdî, avana bigire bibe. Me ji te çay xwestibû, em ava fêkiya naxwin, me devê xwe pê nekiriye. Her, her. Ka deqekî Cûdî, ez qehwê bixwazim. Erê erê qehwê bixwaze qe nebe belkî bi şaşî çay were Erê wele saeta te xweş be te rast got. Cûdî, berxê babê min. Na baş goyê xwe bide min, ji me re du qehwe wêne. Qehwe, qehwe. Di tirkî de, erebî ye, di tirkî de jî tê gotin, qehwe. Ji me re du heba ji wan qehwe bîne. Bila bi şîr bin, şîr, bila ya te bi şîr bê. Bi şîr be. Eh, du hebî bi şîr bîne ji me re. Mû! Bir yeriniz mi ağrıyor? Na, ne, ax, bi şeref ez ê vî cûdiyê hanê bikujim ha. Kuro çêlek, çêlek wisa mirov didoşî ye. Tu çêlekê didoşî, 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 şîrê wî tînî dikî nav qehwê, qehwe. Du qehwe. Abi ben bunun Kürtçesinden anlamıyorum sen anla. Ya ez te re dibêjim ji devoka te fam nakim. Cudî can, ka li apê xwe gudarî bike. Manga heye, manga, ne wisa ye? Êk jî ga heye. Te fam kir? Ga hevalê manga ye. Tamam. Yani ew her du flirt in ha. Ha a niha tu ew gayê ku cot dike tu dev ji wî berde manga bila deste de bimîne tamam. Wê mangayê dema ku didoşin şîr tê. Wî şîrî tu tînî dînî mitfaxê, dikelînî. Dema ku te keland ew şîra davêjî nav qehwê. Yekî ji wî re yekî ji min re du qehwe. Wan du qehwan bigirî bînî vira em ê vexwin. Bi kurt û kurmancî tamam bavê min o wî. You understand me? Bi Xwedê tiştê ku ez dikim hişê wî jî di tevlihev dikî lo. Ya na na fam kir lo. Aha wa. Telefon lê dide telefon. Aha li bankê li min digerin. Tu mirovekî bi şansî ka tu were ez ana çi tînim serê wan. Alo Kerem ke. Alo, iyi günler. Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê ez im Kerem ke Kerem ke. Ay Kerem Bey değil, e, Gökhan Bey'i aramıştım. Erê erê xanimê ez im min got Kerem ke. Ay Gökhan Bey güvenliğiniz açısından görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen e, Türkçe konuşunuz. Yani di vir de min tehdît dike. Bi şeref eynî û min perçe jî bikin min tirkî neaxivî. Kurdî kurdî. Efendim? Anlayamadım. Eh, min got Kerem ke Kerem ke ez im. Alo, sesimi duyabiliyor musunuz? Erê xanimê dengê te xweş tê bipeyve bipeyve. Efendim anlayamıyorum. Lütfen Türkçe konuşunuz. Na lê bi şeref eynî tu bibiecî jî min xeber neda. Bi kurdî kurdî. Aa, efendim siz Güneydoğulu vatandaşlarımız için çok e, uygun tekliflerimiz var. Ancak dilinizi bilmiyoruz. He, karê we dikeve ber me hûn zanin li me bigerin dema dor hat hûn bi zimanê xwe diaxivin. Bi zimanê me zimanê me xanimê. Aa, efendim e, görüşmelerimize devam edebilmemiz için e, evet demeniz gerekiyor. He na wele min negot. Aa, Min ilk negot. kelime. Madem karê te ketiye ber bi zimanê me hîn bibe hîn Evet bikin. siparişleriniz geldi. Evet çok derinden bir evet aldım ancak e, kayıt altına alınabilmesi için tekrarlamanızı rica ediyorum. Cudî sû berxê bavê xwe dengê xwe neke ha. Evet buyurun. Kurban ab- Tekrar bir evet geldi ancak tekrar etmeniz gerekiyor. Net değildi çünkü. Ah, Ana ez viya bikujim ez di karê de nînim he. Cudî tu bi qurbana Cudî bibî ha. Dengê xwe neke. Evet ama siz Aa, evet, çok çok netti. Evet tamam teşekkür ediyorum. E, evetimizi kayıt altına aldık. Evet bırakıyorum. Kurur Yok, nebêje yeterli bu kadar. nebêje nebêje nebêje. Daha de xanimê oxir be oxir be ji te re. Aa, Gökhan Bey e, anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum dilinizi. Lütfen e, Türkçe konuşun. Eyna bi şeref te hetanî serê sibê jî biaxivî min bersiv ne te neda te zimanê te. Daha de oxir be ji te re. Ji ber ku em zimanê hevdû nizanin em nikarin têkiliyeke rast deynin. Hûn wisa dibêjin ya ji ber wê yekê. De hadê hadê oxir be ji we. Kengê hûn ziman hîn bûn, Kurdî hîn bûn li me bigerin. Erê, dem xatirê te. Oxir be. Şîva te birxur be. Kevçiyê te qul be. De hadê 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 baş. Dedi canî Evet efendim. Arzu ettiğiniz gibi bir porsiyon manganız yani mangonuz. Sizin de bir porsiyon çeleğiniz yani çileğiniz. Hani mö falan yapıyordunuz ya. Gökhan bi Xwedê ez dibim viya ne qehwe ye. Alo, tu şaşî ya Xwedê îman da te wa qehwe ye. Kuro qehweyek çiye fêkî ji me re aniye tu jî min dî neke û. Cudî. Oy Cudî Cudî tu di bin Cudî de bû. Tu qurbana navê xwe bibî. Rab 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 ez ez ê wî bikujim ha. Rab Xwedê hindik maye ez ê wî bikujim. Ha, kalkıyor musunuz beyefendi? Bir dakika. Hemen buyurun hesabınız. He, hesabê xwe jî bi xwe re aniye. He. Hele lê, hele lê. Wow 65. Cudî sû, mêze me ji te çay xwest, te çû ji me re ava fêkî anî. Ava fêkî ya me devê xwe pê nekir te rakir. Me ji te re got her ji me re qehwe bîne te çû ji me re fêkî anî. Berxê bavê min, min dî neke ev hesab ji bo çi ye? Anha, hele hele ji min fêm nake devoka devoka te fêm dike jê re bêje. Cudî li gudarî bike. Ana me ji te du heb çay vexwar xwest. Ne wisa? Me ji te du heb çay xwestin. Te li şûna wê her tişt anî. Me ew her du çay venexwarin û êdî jî me venexwar. Em dîsa jî heqê du çayan didin û êdî jî nadin. Tamam Xwedê ji te razî ya. Ew jî ji ber ku em rûniştine ha li vir. Ji ber ku em rûniştine heqê Ee, du çay. eğer garsoniye falan fazla geldiyse indirim yapabiliriz size. Çünkü deminden beri sizinle ilgileniyorum. Nalo. Hala min ê te xwe kuş kuş. Xwedê ji te razî be. Aha yek du sisê çar. Eva heqê çay ye. Aha Cudî eva ji bo performansa te. Aha. Ev ji baş, te xatirê te. De hadi. Yahu burada 65 TL yazıyor sen 5 bıraktın. Bir dakika bir dakika. Ji destê Cûdî û devoka te ez îro dîn bûm. Bibeşe. Alo anne, Kürtçe hesabınızı vermeniz gerekiyor ne demek? He? X, W, R, şapkalı olan mı? X, W, R, Ü, ve Hverin. Abi lütfen benim hey parni bileyim.